نونەرەتیە هەرێما کوردستانê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ji bo şopandina rewşa penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê birêveberiya destgeha xêrxwaziya Barzanî re civiya. Piştî zincîrek hevdîtin li gel rêveberên kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê duh roja yekşemê nûneretiya Herêma Kurdistanê ya Enekesê ji bo şopandina rewşa penaberan li gel Musa Ehmed birêveberê destgeha xêrxwaziya Barzanî û birêveberê ofîsa wî Ferzên Bagzada civiya û êş û azarên penaberan asankirina rêkarên girêdayî penaberan û pirsgirêkên wan pêşkêş kir. Li gel Ehmed çawaniya çareseriya wan gengeşe kir. Destgeha xêrxwaziya Barzanî jî tekez kir ku ew ê li ser pirs û pêşbîniyên hatî pêşkêşkirin ji alî nûneretiyê ve rawesta. Şanda nûneretiyê ji her yek ji Newaf Reşîd, serokê nûneretiyê Nûrî Brîmov, Raman Mellew, Esmîhan Dawûd endamên Komîta Peywendiyên Derve ya Nûneretiya Herêma Kurdistanê a Enekesê li xwe digirt.